Ev e bû demê sê rojan e qeyrana penzînê li parêzgeha Duhokê berdewam e û sereray belavkirina penzînê rojan e tenê bû çend demjimêreka û sira û qerebalix li piraniya penzînxaneyan peyda bûye û şofêr gazinda ji layenên peywendîdar û hikûmetê dikin û dibêjin pêdiviya hikûmet hizir li delîveyên berteng biket û nehêlîtin qeyran bi vî rengî dubare bibineve û panzîna yedek li parêzgeha Duhokê hebît bo van delîveyan. Ez teqrîben saet şeşê were helvêre. Min a dana wêr û ez ê çûme ser şolê xwe. Careka dî ez adî me ve û tu dibînî çend sira ye. Yanî vê te vê hikmetê her tiştek hebîtin wek îhtiyat. Ne hewcê çi ez maye. Xwedê me xeznek hebît bo rojê evroke yanî me bo çi nîne niza yanî hemî gava qeyrana me Duhokê ve hey. Duhokê ji hemî muhafiza jî pitir qeyrana panzînê heye hemî gava jî. Nizam ev mesele dirêj bû bi Xwedê em nizanin çi bikin. Ya li be me jî berze bû ya ji min ve li be wa jî berze bû. Bi Xwedê. Bes tenê daxwaziya me ji hikmetê ew e ku em bînin tenê li parêzgeha Duhokê ev qeyrana panzîniya hey. Helekî benî bi zêdirî nax bo me çareken herî ev e daxwaziya me û em daxwaza serkeftinê bo hemî kesekî dikin. Trombêla min sira panzînê dabû. Ji ber îzdîhama panzînê û sirayê trombêlek hat piştê ve xwe li trombêla min da. Ser halê bê panzînê re trombêl jî hate deemandin. Ji layê xwe ve yek ji karmendên panzînxaneyekê da xuyakirin ku rêjeka kêm ya panzînê li ser wan dihête belavkirin û bargiraniyeka mezin li ser milê wan e. Manê xezm nîne, me nîne xezm. Hema rojane ye, rojane hesrê me 18 hezar e yan jî 34 hezar e. Ev ew ji 18 hezar bi rojekê safî dibît. Çend bira bargiranî bi we peyda dibît? Xwedê bargiranî peyda dibît gelek. Barekî pitir yane zêde heddê me bargiranî di peyda bît. Rêveberê belavkirina sotemeniya ragihand ku evro ta sibehî dê panzîn gehîte Duhokê û pêtiviya hikûmet hizir li danana palawgeheka mezin biket li parêzgeha Duhokê da ku ev qeyrane peyda nebin. Sebaret pirsa we derbarê panzînê, panzîn daîmen em bêjîn ku Wezareta Saman û Siruştî girêbesta digel kompanya girê det û ew bi me berhev dikin wek parêzgeha Duhokê stoyê we daye. Belko we jî bi xweşhalî ve evel şembî li şeşê şeş girêbest gel kompanya girê dayîne ku li demekê nêzîk evro heta sibahî spêdê rêjeyeka panzînê digirte parêzgeha Duhokê bi rêka kompanya Black Valley wek wezaretê evro gotiye me ev qeyrane katiye demkiye namînit înşallah. Boçî wa yedek nîne? Xelek pisyar dikin. Belku yedek em nabêjin ku yedek me nîne. Yedek me heye bes eger yedek jî wê goj me nîne ku ew ê xelk pirsyar diket. Em dê hîne pirsyar pirsa xwe ve em daymen dakokiyê li wê çendê dikeyin bêjin heger palawtgeh li Duhokê neyête danan ya sotemeniya çi yedekê te hebit bi maweyekê kêm da dê xilas bit. Çunku li ber ku tu zanî vê gavê 750,000 aware pitir teqrîben yê xêzanê aware te yê li parêzgeha Duhokê heyîn. Yedekê me çêdibit ta di maweyê hefteyekê zêdetir ne ne timam bit yanî bo her çend bo her demekî. Dihête zanîn ku Herêma Kurdistanê bi kaniya naftê dihête nasîn û sereray berhemînana bi hezaran ji bermîlên naftê rojan e û li cihê ku bîte xêr û bêr bo vî welatî bûye egerê qeyrana li dîv qeyranê. Beyar Amêdî, Duhok. Diyardeya helawîstina lafîteyan lê çendîn rêk û cihên li ber çavên welatiyan bûye diyarde di nava bajarê Duhokê de û ev çende jî bûye cihê hindê ku bajêr rûyekê ne ciwan bi xwe ve bigirît. Her dîsan bûye karîgerî li ser rewş û derûnê welatiyan jî. Ji ber ku rojane û li çendîn cihan ev lafîte dihêne dîtin. Bi taybet lafîteyên miriyan bûyne egerê dirûstbûna rûydanan jî ji ber ku şofêr li demê hajûdina trombêlê mijîlê xwandina van lafîteyan dibît. Rastî Bexdayê dîwarê medrese heta Bexdayê çilê kirî neyê ciwan kirî. Ez dibînim tiştekê neyê ciwan e. Yanî cihekê taybet hebî bû gelek em hez dikin. Yanî tiştekî neyê layeqe ye kirêta rastî. Dixwazîm şêweyekê rêk û pêk serederî digel vî van lafîta bihête kirin. Zarok ew taxa giringa civakî ye ku bistîna welatan dihête binavkirin û pêtivî bi jîngeheka aram û xweşguzar heye da ku bijêt hizrên xwe ji bo pêşkeftina welatî dê dahatî da bikar bînît. Lê helawîstina lafîteyan bi dîwarên xwendingehan ve dibîte egerê têkçûn û nearamiya derûnî zarokî, ji ber ku rojane çendîn lafîteyên miriyan bi dîwarê xwendingehan xwe ve dibînît. Bi Xwedê we ku ez dibînim medresa bilind û zanyarî û du sê medresekê diyê li vêrê yanî yê îptidayê ne yanî bo derûnê biçîkî gelek nebaş e. Yanî her yanî her gava tu bêy 5-6 lafîte bê minet yê dibê. Elhemdulillah dihok ya boş bû yanî mirî jî Xwedê ji hemiya razî bîtin yê dimişe bû. Nêce em hez nakeyn medrese û lafîte pê ve bîtin. Em hez keyn cihek hebî destnîşan ken bo vî tiştî. Zêdebarî lafîteyên miriyan, dîwarên hindek xwandingehan bûne cihê helawîstina lafîteyan û rîklam li ser dîwarên van xwandingehan dihête kirin û hêdî hêdî ev dîware ji ber helawîstina wan ji nav diçin. Ji ber vê yekê jî fere lafîte û rîklamkirina li ser dîwaran dihête kirin bihête qedexekirin. Li ser vî babetê jî Rêveberê Ragihandina Bajêrvaniya Duhokê di peywendiyeka telefonî de ji bo kanalê Badînan Sat da xuya kirin ku çendîn caran me bizav kirîne ku ev çende bihête kêmkirin lê her roj bo rojê di zêdebûnê de ye û em neşên vê çendê bi yekcarî qedexe bikin ji ber ku bi dil û hestên welatiyan ve girêdaye. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok. Maweyê çend sala ye dirûstkirina şoqan li Herêma Kurdistanê bi giştî germ û guriyeka berçav bi xwe ve dîtiye û ev projeye bi taybet ji layê xelkî ve dihêne dirûstkirin. Lê hindek ji wan projeyan piştî bi dûmahîk dihên dibine cihê nexweşiyê ji bo wan kesên li nêzîk wan şoqeyan dijîn. Projeyê şoqeyên Baroşkê nêzîkî 300 xêzanan tê de dijîn û pîsatiya wan hemî xêzanan bi ser cadeyê de dihête berdan. Ev ê çendê jî dilgiranî li dafwelatiyan dirûst kiriye û daxwaz dikin ku çareyek ji bo vê pîsatiyê bihête dîtin, ji ber ku ev e çendîn nexweşî jê peyda bûn. Ku vê gavê em dengê xwe digenîn ya wana. Li vê re ev ava wextê têtin di van xaniyan ve kes najîtin, me berîde şûl dikin, wê bênê xire dikêş ne di xanî ve. Bi cih di vê re de daxwaza me ew e, çareseriyek bo bête kirin, her kesekê bîtin, heker ser xwe qebîl dikin, belê rast e em jî ser xwe qebîl dikin, Bes haşa kiriye tebe êk çî dest nivêje xwe xuşke tebe derê xwe nî ne ya hizar mirova ya êkê bi tenê. Bira hemî erdim e cek nehêlaye ne belediyê ne qayim qayimiyê ye hemî erdim e tisa kirî. Hema ave ye me vêt ilacekî lê bikir tu tişî dimînî. Xwedê qebîl nake nîv şedê berdin keş me bernaqedîne Xwedê wekîle. Hemî me divêt hema çêkin xwe. Bela. Welatiyên vî taxê jî dê dene diyarkirin ku çendîn cara me daxwaziyên xwe bilind kirîne lê tanûke çi kes û layenekî xwe li vê kêşê nekiriye xudan. Û xudanê vî projeyê jî çendîn cara me agahdar kiriye lê ew dibêjît eve karê min nîne û karê hikûmetê ye bi tenê karê min dirûstkirina şoqeyan e. Heval xwe li me kiriye xudan kesê xwe li me nekiriye xudan. Ev aveka aveka ne pîs e bi qestalan e van şiqan e. Ser vê mehelê xirê tite gotin. Vê mehelê xira me xwe lêk de me got çi pisyara xudanê projeyê kê xudanê van şiqa keyn. Me tele em çûne wêrê me telefona xudanê kir. Hindek mühendisê tu li wêrê bûn me sahib mesûlê tu li wêrê bûn got telefona kê gotî ez nuhê me wêrê. Madem mehel xira tiye. Em rabû careka dî me tewqî'ê xwe xira kum kirin gel Elîzo me taswîr kir bi CD jî taswîr kirî. Hemî ciha me ya gihandiye. Me yê biriye bajarvaniyê, me yê biriye qaymeqamiyê, ez xwe yê çûm hazir bûn wêrê, me yê biriye meqerê hizba me hem me çi ce kesê xwe li me nekira xwe dan. Yanî ev oveka pîs e ser vê mehelê pîs û bêhnek yanî kes tehemilê naket. Yanî pêşatî û pîs û pêşî û hemî li ber bûne me. Xwe dan bêjît ev e tabiî min îne û hikmet jî kes xwe li me nakete xwe dan. Em hez dikin erdê peywendîdar tewara me bê. Em talebê şeşê ne xwe em neşiyan bixînî. Yanî berî çendekî av beda bi roj em neşiyan bixînî. Dem hez kin me dîk got me got xudanê şiqa jî lezgîn gîzî bila bête vê dê tawaran bê seketê ewî got hîn werne def me. Yanî ke bêna ser me de berday ewî got hîn werne def me ê çênabî tu sa û me gote hemî erda jî yanî werin qaymiqamiyê gelek erdî dijî me gotê werne vê rê kesê xwe me nekiriye xudan û. Her jê bêjin ku ev cihê ev pîsatiye lê dihête berdan li ber dergehê xwandingehekê ye û ev çende jî ji bo xwînkarên li vê xwandingehê bûye kêşe ku berdewamiyê bi xwandina xwe bidin. Lewra pêtiviye bê zûtirîn dem çareyek lê bihête kirin. Ji bo saxî û silametiya welatiyan li hemî cîhanê giringî bi jîngeh û kertê saxlemiyê dihête dan û li Herêma Kurdistanê jî pîsatî bi ser cadeyan de dihête belavkirin. Ev yekê jî çendîn nexweşî bêdîfxûra înayne. Têlê Reşîd Kanalê Badînan Sat. Duhok. Serkeftinên Pêşmerge û hêzên Kurdî hember çekdarên DAIŞ dengvedayîne û bûyîne hêmayê berxwedanê, ji aliyekî din ve bûyîne fakterên serekî bo êkrêziya gelê Kurd û herwisa ji aliyê civakî ve berdewam takekesê Kurdî piştevaniya Pêşmerge û hêzên Kurdî bûye û di vê raportê de keçeke Kurd ji Başûrê Kurdistanê digel kurekî Rojavayê Kurdistanê malbatek pêk înan di sîmayekî de ku cewaz digel pêk înana xêzanên din û şehiyana wan bi evî rengî birêveçûn. Bi sirûdên niştîmanî li ser Şingalê û Kobanê û dîsan derberîn jî xebata Pêşmerge û hêzên Kurdî hate kirin. Fermandekî Pêşmerge yê piştdar di şerê Kobanê de xuya kir ku vî gencî noke şehyana wî dihête gêran rolekî berçav hebû di şerê azadkirina Kobanê de. Belê em berêkê bi xêrhatina we dikîn. Belê hestê min gelekî nazik e ku min hevalê xwe Raman li vêrê dîtî li Kurdistana Başûr. Çimku ferq nîne navbeyna Kurdistana Başûr û Roj ya Rojhelat û Rojava em xir Kurd têkîn. Bes li va dirofê tenê çetê DAIŞ em gihandîne yekê êk û du. Em keyfa min gelek hatî ku ev roke heval Raman li vêrê bîye zava û bîye zavayê me yê Kurdistana Başûr û belê em ê gelek bîn dewrekê baş hebît hemî şera da. Wextê heyva 28 heyva 10 sala 2014 em çûyne Kobanê, Kobanê nemabî tenê 15 sedê mabî. Min heval Ramanê li wêrê dît û cih nîşa me dan cihêt ku em hicûmê bikîne ser DAIŞ û dewrekê baş û baş hebî şerê dijî tîroristê DAIŞ da li Kobanê heta me Koban Ew gencênoke zava dibêjit, Dîrokê zulm li Kurdan kiriye û li demekî da Kurd hatine perçekirin lê niha em bo cîhanê diselmînîn ku Kurd êk parçe ye û em êk rêz în. Ez gotinê min ser vê meseleyê wextê ku dijmin her çar parçeyê Kurdistanê parçe kirin bi navî Sykes-Picot dixwestin îradê Kurdan hilweşînin, xirab bikin, dixwestin Kurdan tineyî kin yanî hebûn û tineyî kin lê bes Yanî va mesela ji îradê Kurdan ne ewtir bû. Em dibin yek çi parçe çi ew Kurdistana Sûriyê bê, ew Rojhilat bê, Rojava bê, Başûr bê, Bakur bê ferq nîye. Kurd hemû yek in. Bûka di nav şehiyanê de xuya diket min viyayê cil û berkên min direş bin, berûva jî hemû bûkan wek wefadariyek bo şehîdan û hemû malbatên şehîda ku em hevpişkîn xemên way ne. Destpêkê ez bi xêrhatina kanalê Badînan sa dikem ku bi rastî di xweşî û nexweşiyan de digel miletê xwe ye. Ez destxweşiyê li hewa dikem. Rast e wekî te gotî her dem dibînî kê çi xewna wê ye di rojeke wisa de cil û bergên spî li ber bejna xwe biketin û bi tenişt zavayî ve danîşît lê em wekû du çalakvan Me biryar da ku wisa helwîstê xwe derbibirîn beramberî wan şehîdan, wan enfalan evên ku li Kobanê û dîsan li Şingalê, li taybet wan evên Koco, ew cînûsayda bi serê miletê Kurd hatî taybet jî Kurdên Êzidî. Şîlan û Raman, du gencên çalakvanên ji du parçên Kurdistanê, îroka ew rêkeftina Sykes-Picot holoşandinê di vê holê de, ew ji rêka pêkînana xêzanekê. Lê xewna hera mezin ew e ku her çar parçên Kurdistanê rojek bêtin bine yek. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Ser. Duhok. Digel berzbûna pila germatiyê li devera Amêdiyê kêmiya karebe û bêserûberiya avahiyan ku çi mercê berdewamiya jiyarê tê de nînin, rewşa jiyara nêzîkê 40 ser û xêzanên awarên bajarê Şingalê û derdorê wê aloz kiriye û ji bo nêzîk haydarbûn li ser rewşa jiyara wan awarayan û pêtiviyên wan, îro şandekê Lijna Koç û Koçberan li Encûmenê Parêzgeha Duhokê seredana wan xêzanên aware ew ê li nav avahiyên hikûmî li Hevîngeha Sîlavê de kirin. Û wek serokê evê lijnê de diyar kirin ku merema wan di vê seredanê de a bûye ku li nêzîk haydarî rewşa jiyara wan bin û gila û gazindên wan bigehîne cihên şolejê da ku ew jî ji layê xwe ve arîşên wan awaran çareser bikin. Ema ku lijna koç û koçber a biraderêt me yêt Amêdiyê evroke me ferdît em seredana awara bikîn li devera Amêdiyê eve jî ev bînatê henê wekû 35 mal heta 40 mala yê di vî bînatî ve me viya miş nêzîk sehkine rewşa wan û ka kêm û kasiyêt wa çi ne de em ewan kêm û kasî û gazindêt wan bigehînine cihêt peywendîdar û Pitir bişên weko xizmet bi wan bikin çi şilayê tenduristî ve û çi şilayê ahên xwarinê ve û çi şilayê. Ew pêwîstiyêt ewana biparêzin ji germa havînê. Wan ser û xêzanan jî rexne li Hikûmeta Herêma Kurdistanê cihên şûlejê digirin. Ji ber piştguhhavitina wan û nagihandina pêtiviyên wan yên rojane di demê xwe de. Ava şeş heft heyv in em li vê veyne û me jî mesrefeke zor wa li vê vekirî. Me jî navêt yanî bi rêka hikûmetê bi rêka xelkê Amêdiyê û vê me deverê hemê bi xwedê me navêt em jî ji vê derê biçin. Çunku êrekê em li vê derê mirtah in û xelkê vê ê vê deverê ji me re gelekî baş e. Me jî me xweş e dibû çi çêre kampê. Em dibû çi çêre kampê. Kampê germ e û ne birûde ye ne tilace ye û îzdîham e û me pûçikê teyîn hemû pişûnayê tê xwest. Kampê zehmet e. Ne birîde ye ne tilace ye. Bo çi çêre kampê. Em hêvî dikin ev minedema koç û koçber harîkariyê li gel me bike ji ber van mirafeqa û avê û mewad xidaî tiştê heke karibê qabiliya wê hebe ser ji me re bişîne. Bi xwedê kêmasiyê bike me li vê derê nîna. Cihê me gelekê vê derê xweş e bes bila xwe ji me ve nakin. Divê me ji vê derê derîn û me mesref li vê derê kiriye û em hemû muwedif ne li vê derê medreseyên me zarokên me hemû li medreseyê ne û em hemû mielm û hemû şirtey ne û dewamên me hemû li vê derê ne. Em nikarin tirkan vê derê birin. Kampa kêrî me nayê. Ger hem mesela min ji vê derê derayîn lazim çi min daye de bimirin. Min daye de. Yan dewama me li vê derê ye. Jê jî gotine ku jimareka zor a awarên bajarê Şingalê derdorên wê niha di avahiyên nîv timam yên hewelatiyan û yê hikûmî de di rewşeka zor a xirab de jiyana xwe derbas dikin û her dem ew hîviya wê yekê ne ku layenên peywendîdar bi zîtirîn dem arîşên wan çareser bikin ta wî demî vegerine li ser mal û halên xwe. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê. Digel hatina jimareka mezin ya awareyan bo parêzgeha Duhokê û akincîbûn li kempên ser parêzgehê ve û piştî biryara hikûmeta Iraqî bi dana kujmekê parey û harîkariyan bi rêka çêkirina karta zîrek qerebalixeka mezin li rêveberiya kûç û kûçberan peyda bûye û bi sedemê seredana jimareka mezin ya awareyan bo vê rêveberiyê ji bo dirustkirina miameletên xwe û aware jî gazindeya ji wê yekê dikin ku çendîn rojan berdewam hatine sirayê û ji ber qerebalixê sira bi wa re negihiştiye. Niha hindek wê ji ber reqemeke hewya xelet hatîn dîsa vedigerin wê ji kampa hatîne bi sî hezarî çin bi sîhî tên. A ma got nema wekalê çêkin ba abê min kalemêre nikarê bimeşiye. Me wekale çêkir ma bire wê derê wê daîrê got bibine vê daîrê. Wê li misteşfê ya. Wê li misteşfê ya. Ez ji misteşfê bînime vir li terembêlê de deynim wekale ez ê çilo bime derbas nakin. Ya Xwedê, pa bi Xwedê neheqiyên me şînî. Bi Xwedê ez ji destê DAIŞ filitî me, ev meheke zî bi hewîkê ve çim û têm hewiya min nemeşandine. Bi hewîkê ve zî çim û têm hewiya min a şexsî nemeşandine. Bi Xwedê ez daxil kirim heş kes ji destê DAIŞ derkevtim ez zî elaca hal nefsiyat xwim bi wê yekê ez derbas kirime. Min got sê ber wê sêr û nihme bi destê min girtin û dehf dam. Hacake hin li vir çûn hin li vir çûn û belengazên mîn we bijîn we vê seqet we vê de emelî kir xwedê no sê emelî li min in. Ji vê sibê dem hatîne ji xeyra sibê dem hatîne û tiştek ji me re nakin û navên me naxwendin jî. Ah. Naxwend wase nahêlin. Ji hera hera heke nehewqas navê ser yekin û nahêlin. Ew qat danî ê dil ber xwe dikir. Ê dil ber xwe dikir sê wî qatî derbasî vê derê bû. Da tu zanî bî hemû şahde ne. Peyveka derew nîne û hemû bi wasta ye. Hemû wasta ye. Eva ji ber herfeka a sehela bi tenê nuqteka kêm e çêl hezarî 50 hezarî têl xwedî tê êy vir û dîse tê veger hîçî çêl nabê. Bes tu 50 hezarî 100 hezarekî te di kûrka wan kî te derbas dikin. Ev çend hemû zanin ne ez bi tenê. Ji li xwe ve rêveberê kûç û kûçberan li Duhokê da xuya kirin ku barekê giran li ser milê wan e û rojane bi sedan aware qesta rêveberiya wan dikin û dibîte sedemê peydakirina qerebalixê. Xwe ev şûleke mufaca bo me çêbû. Yanî îzdihameke zor û bi vê ezma li Kurdistanê de diborît. Yanî ev şûle hatiye kirin jî gelek gelek şiyanê me pitir bûyne. Yanî dewletê tatîne harîkariyê me kirin ku bes bişin saytere ser vê ezmê bikin. Nisbet dubare bûna nava nav çina Wezareta Îcra Muhacirîn tetqîq nav hemî Iraqê de tête kirin. Ew muhacirê çûn îhtimala yekî naveke li vêrê hey nefsî nav Silêmaniyê jî kebît. An nefsî nav Hewlêrê jî kebît. Bo hinde ku nav du carkî nebît, hêne vêrê seredana me dikin, em tekîdê lê dikin û em deyne wezaretê ku navê wan tesîh binabe. Dihête zanîn ku beriya nûke jî çendîn caran Wezîrê Koç û Koçberan yê Iraqê û şandên Perlemanê Iraqê sera parêzgeha Duhokê dayne lê di astê pêtivî de piştevanî bo awareyan nehatiye kirin. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok. Digel derbasbûna salekê li ser şerê bergiriyê dijî rêxirawa DAIŞ ya têrorist û ji bo bilindkirina morala pêşmergey û berçavkirina kar û xebata wan ya berdewam, evro li Panorama Azadî pêşangeheka fotografî bo pêşmergey hate vekirin û di vê pêşangehê de 200 wêne hatine nîşandan û fermandeyekê pêşmerge da xuyakirin ku pêtiviye cîhan hemû bizanît ku pêşmerge take hêza şiyaye li ber sîngê dijminî rawestît û Xebata wî ya berdewam e. Me yeke bendî min dît zirûfê me hatî. Hemû zirûf nexweşiyet hatî jî belê zirûfê li va zirûfa gelek bertengavtir nehatine ser me. Hicûmeke enîf ya geleka mezin û bi çavşikestî û rîşreşî û şermizarî zivirî neve û înşallah jî mesîrê we dê bîte mesîrekê mechûl e cehenneme mesîrê we ew tiştê bi xwe dibêje bi eksê wê dê derçî bûwa. Ew dibêne em dê çîne biheştên belê biheşt bi were tê danîne. Çiku dijminê Xwedê ne, dijminê însaniyetê, dijminê beşeriyetê ne û lewanê jî kevne di vê belayê de. Ji layê xwe ve rêveberê rewşenbîrî û hunerî dibêjît, Zora giring e saziyên rewşenbîrî û hunerî û civakî kar û bizava bikin ji bo bilindkirina morala pêşmergey di rêya çalakiyan û encamdana kar û bizavan. Ez dibêjim layanê rewşenbîrî û edebî û heta yê fenî jî kartêkirineka mezin a heye li ser astê Li ser hemî astan jî em axiftineka ya Hitlerî bînîn, bêjîtin ez li hemî coşê dinyayê natirsim lê ez li eş'ar û mesrehiyetê Brechtî ditirsim. Anku eger hat û tu van tewdîf key di xizmeta miletê xwe de, di xizmeta qonaxê de ez bawer dikem dê kartêkirineka geleka mezin hebît. Du efserên pêşmerge jî dibêjin me diviyaye di vê pêşangehê de kurtiyekê li jiyana pêşmergeyî di berokên şerî bo welatiyan berçav bikeyn. هاوشانی برایەکانیان پێکەوە لە بۆ پاراستنی وڵات، پاراستنی ناموسیان زۆر هاوکاری یەکتر بوونە لە شەڕدا. قۆناغیان تەبەن ئێستا هەرەوهای کە دەزانین وەجبەیەکی تریشمان هەیە ئێستاوە لە خەتی پێشەوە هاوکاری یەکترینە لەوێندەرێ یانی زۆر زۆر موهیمن لەوێندەرێ. لە نوهی شەش 2014 داعشی دڕندە و خوینمێژ هجوم کرە سەر میسل و کوردستانێ. Me ferzanî vê pêşangayê vebikeyn û rolê pêşmergeyê, qehremaniyê da pêşmerge, şoreşgîriya ku pêşmerge diket beramber mezintirîn dijminê dinya ku hemû cîhana lê tirsiyet. Me got bi çend nimûneyê besît li jiyana pêşmergeyê û bi va tabloya rolê pêşmergeyê nîşa xelkê xwe û cîhanê bideyn. Dê zanîn ku li roja nehî meha şeş ya sala borî çekdarên DAIŞ yên tîrorist hêriş kirine li ser bajêrê Mîsil û her li wî demî û tanûke Pêşmergeyî dest bi beravanîkirinê ji axa Herêma Kurdistanê kiriye. Beyar Amêdî, Badînan Sat, Duhok.